Dengê çekîç û rêzkirina keviran li bajarê Helebê bi zavekî pir bi deng e, li demê ku tîma nûjenkeran xebata sercin û avedankirina cadde, kolan û dikanan dikin li pîxamet zîndîkirina bazarê kevnar ê bajar ji aliyê Komela Hevgirtiya Axaxan, UNESCO, Rêkxistiya Pêşxistina Sûriyayê û Wezareta Kultûrî bi rêveberiya Mihemed Yasir Mewlawî ku yekem tevgeriya rêveberiyê ye li parêzgeha Helebê bi zav û avedankirinê pêş ve diçe. Ji hêla torê û ji kolanên kevnar yên xemilandî bi roberên daran, ev bazara yek ji cihên giring ên geştyarî her wisa navendeka bazirganiya kozmopolitîk bû ku cadeya navdara Avirmîşa Çînê pê ve girêdayî bû, bi tevayî 13 kîlometr bi xwe ve digirtin û ji kinc, sabûnê bigire heta zêr û zîvan tê de dihate firotin. نحن الآن إن شاء الله تخطينا. Me niha nîvê qonaxa nûavakirina bazarên kevn ên Helebê derbas kiriye. Bazarên kevn ên Helebê ne tenê cihê bazirganî ne, wan dirêjiyeke xwe ya dîrokî û mirovî heye. Berî ku şerê navxweyî yê wêrankerê Sûriyeyê dest pê bike, Heleb bajarekî bazirganiya gelek giring û navendekî dîrokî ya serbilind bû. Mîrateya wê ya dirêj li ser dîmenên avedaniya xuya dikin, avedaniyên ku heta niha jî ji aliyê bazirgan, reving û nimêjvanan ve dihêne bikarînan. Şerê ku di sala 2011 de li seranserî Sûriyeyê dest pê kir, di havîna 2012 de gihişte Helebê, dema ku şervanên serhilder aliyê rojhilata bajêr kontrol kirin. Serhilderan hîvî dikir ku hebûna wan li Helebê destpêka dawiya serdemê wê demê serokê Sûriyeyê Beşar el-Esed be. Di heman dem de hikûmeta li Şamê soz da ku zû serhilderan ji bajêrî derbêxe. Lê çi aliyekê ev armance pêk neanî û şer li Helebê bo zêdetirî çar salan vekêşa. Her ku şer dirêj dibû, bajêr di bin êrişên hewayiyên hêzên hikûmetê û bombebarankirina wêrantir dibû. Pişkên navendiyên bajêr ji wan bazarê kevnar hatine wêrankirin an jî sotin. Piştî ku hêzên Esed li kanûna sala 2016 dema kontrola bajêrî bi destê xistin, bizavên hêdî hêdî ji bo vejandina bajêrî dest pê kirin. Bajarê kevnê Heleb yek ji çend cihên li Sûriyeyê ye ku ji aliyê UNESCO, saziyên çandiyên neteweyî yên yekbûyî ve wekî cihên mîrateyên cîhanî hatiye ragihandin.